Êvar baş bînerên hêja û xoştivî, bînerên Badînan Sar, bînerên Êvara Badînan, xoşhalîn careka dî em û hîn geştine fêk û dû ji bo pêşkêşkirina bernamê hewe Êvara Badînan. Bîneran wek wê nizanin ku ev bername li rojanên tête pêşkêşkirin radbît mêvan da ya kesanekî yan çend kesana bo yekî li vêrî giftugoyek bête kirin, çi ew giftugoya ya girêdayî bi rojê ve yan jî ya girêdayî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me ye rojê. Wekû hîn hêja berî meha Remezana pîroz jî agehdar bûn ku me her du heftiya carekê ji van bû digel mamostayê zor hêja mamosta Mela Reşîd Sigêrî endamê Yeketiya Zanayên Îslamê li cîhanê. Lewma piştî meha Remezanê em bêjîm dîmayî katî û ev e çend deşî ser ve çû. Me careka dî ev bernameyê xwe ku her du heftiya carekê anehiya Xwedê dê me ji van bîtin digel mamostayê wekî ku rojên evrûke li rojên pêncşembî her Pêncşembiyekê mêvan e, pêncşembiyekê kesanekî dê mêvan bît. Ev rûke jî heman dem da mamosta mêvanê me bo yekî ku em babetekê giftûgo bikeyn û gengeşê ser bikeyn. Ew jî mafê mirovayet Îslamê de. Yan em bêjîn Îslamê çawa berê xwe daye mafê mirova? Îslamê behsê hindî kiriye ku tenê mafê wî kesî yê parastî bîtin ew ê Îslam bît. Yan ew ê xwedanê diyaneteka semawî bît, em bijîn Îslamê çawa berê xwe daye wî mirovî ew ê çi diyanet semawî nebin, çimku ew kese jî hene û ev rûke zor in nava civakî de. Kî dê mafî parêzît? Çawa mirov di nava Îslamê de dê mafî bi dest xwe veynît? Tu dê çî lê gerî heta maf bû te bêt, yan maf dê kesanekî bît? Dêlmî hêviyê wî heta ew kesane mafê te dide te. Ev pisyar ew çendî pisyarên dî yên wekî va dihêne gengeşekirin gel mamostayê berêz, hînîn hêja jî şêm rêya wan jimare wên ser şaşa me diyar, hîn peywendiyê me bikin sebaret babetî her pirsyare hewe bî dihête gengeşekirin. Bo zanîn bînerên hêja û guhdarên xoştivî ku ev bername li evrûke û heta ka Xwedê hez ket me çend emir gelêk hebîtin dihête girêdane digel her sê radiyên me radiya Behdînan li Dihûkê, Radiya Kela Amêdiyê li Amêdiyê û Radiya Aştî li Zaxo. Ane ya Xwedê guhdarên me dişên li van ciha jî guhdariya radiyê jî bikin û teman dem de em bêjîn gel me pişikdar bin. Mamosta destpêkê tu gele bi xêr hatî ser sera ser çava evro bû êvara Badînan. Xudan xêr bî selam. Zor zor spas. Mamosta em dê behsê hîn bikin ka Îslama pîroz, ayînê Îslamê çawa behsê wê çendê kiriye ku mafên mirova, em ê bêjîn yên mirova, ne yên wî kesî ew kesê ku bawerî bi Îslama pîroz hebîtin. Mafên mirova di nava Îslamê de çawa diparastîne? Çawa behs jê kiriye? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Dînê Îslamê tebîî hatike avakirin li ser mafî û li ser tebîî wacibî. Dînê Îslamê eger mujtema peyrew ket û bine mujtemaekê bisilman wê temam munazeat û û ku dibêjin xisûm û nexweşî û dûberekî û hemû teban nav de dê kêm bin hema nabin. Çimkî dînê Îslamê wisa xelkî perwerde diket heqê wî bi gehî tê. Û ji heqê wî wextê te behs kirî ne şert e ku îlla bisilman bît. Ne. Heqê yanî her însanekê çimkî însan benî adem Xwedê Teala qîmetî dayê, tekrîmî dayê. Îslamet yê jî tebîî wextê ev dîne înay û ev dîne taban li xelkî re gihandî rêz heta taban yanî eqwamê dî ew edyanê dî girtî taban tedayî li kesê nekiriye. Meseleka erebî heye dibêjî Remetnî bidaiha wensellet. Dibêjî derdê xwe havête min û çû. Îslametkê taban vê gavê gelek alem wisa fehm diket û wisa tê digehît ke dînê Îslamê dînê şîrî ye û dînê kutekiyê ye û dînê taban tedayê ye û dînê îcbarê ye. Fe eger Îslam hat Na çêbît kesekê dî mînît yanî întîmaeka dî ya taîfî an ya dînî bimînît yanî lazim hemî bên daxilî îslamê bin. Tebî eve derdeke derdeke yê wan derdeke yê xeyrî îslamê eve êşeke seretaneke ya wî xelkekê dî ema dînê îslamê îtîrafê bi vê naket taben eve derdeke êşeke ya xelkekê dî. Heke em berê xwe bideyîne terîxê yanî em piçek vexwînine vedî temaşekê yê. Hemû edyanê tenê teb'an kutekî hatke bi kar înan û te'dayî hatke kirin heta xelkek înaye û kiriye di wî dînî de ew ew dîn ser ferz kiriye. Yanî heta heke tu temaşe bikeyî meselen ev edyanê yê bê esas jî yanî bes bênê dîn yanî ev xwe ne semawî ne jî şibet bûdiyetê. Bûdiyet meselen heke temaşe bikeyî bûdiyet çi nebû? Yek hat gotinê Melik Amazuka teban hat ferz kir bûdiyet li ser alemê û li ser wî xelkî bi darê quwetê Yanî yê wek hemû meabidê dî herifandin û dergehê hemû meabidê dî girtin îlla yê bûdiyetê nebîn. Eke tu temaşe bike yê meselen dê berê xwe de yê El Mezdekî ye. Mezdekî ye diyaneta Sasaniya bû meselen ya yanî împeratoriya Fursê dê temaşe kê. Dê berê xwe biyê dehê Melik Dara Kîsra Melikil Furs ewî dest tavêtê ew Mezdekiye li ser wî xelkî ferz kir. Yanî yê ku qebûl nekiriba bihête li bin sibera vê vî dînê henê, hetmen wî medabih bû vedikirin û dikuştin teban ne têlen ebeden. Eke tu berê xwe bideye heta Konfûsûşiyê, eke tu berê xwe bideye yanî heta Zaredeştiyê, Zaredeştî her dîsa êkiş bilûkê di Fursê tebenna kir û ferz kir ser teban xelkekê û keda. Heta eke tu berê xwe bideye mesela Mesîhiyetê, Dê berê xwe de yê meselen dînê mesîhiyetê li Îttihadê Sovyetê Rûsya bêjne wan îxwan û îxwan û seyf yanî wextê hatî melikek ji wan melikê wekû meselen katoliyek an ertodoksî muteqedê wî bî taban ferz kir ser alemê ferzeka wisa wela mecal neda însanekî dî tebîî ew ew biket yanî heke tu berê xwe bideyê mesela wextê herb nabeyna Sultanê Bisilmana çêbûy û nabeyna Melikê Belcîka, Belcîka. Wextê sual Melikê Belcîka hatike kirin, gotê eger tu muntesir bî di herbê de dê çi key? Gotê eger ez ser bikevim herbê de, feqet mezhebê katolîkî, teban ez we nakem yêkê dî, teban hebît xeyrî vî mezhebî û xeyrî vî mezhebî ez lê qebûl nakem. Wextê sual Sultanê Bisilmana hatiye kirin, tu dê çi key? Gotê her mizgefteke ez ava dikem, kenîseke bi rex vedê ava kem, Utliqu linnâsil hurriye, hurriyetê dide me vê xelkî, ev alema ya bi keyfa xwe ye, her mizgefteke ez ava dikem, îlla bi rex ve kenîsekê jî dê ava kem û alemê dê azad bikem, dê bêjime tu bi keyfa xwe ku tu îbadetê yanî çi dikey bike. Tebîî gelek xelk yanî ev muqedîme bû çi min got, Gelek xelk wisa hisêb dike ke dînê îslamê dînê îcbarê ye, dînê şîrî ye. Î hatî ev dînê he, eger ne daxilî îslamê bît teban lazim nebît, lazim nemînît. Ev xwe çi esas bû niye. Însan xeyrî bisilmanî hatike teban serpiştkirin û hatiye texîrkirin nabeyne yan cizyê bide, şibetî bisilman wextê zekatê dide yan bisilman be. Ne gotikê yan dê Te kujîn yan dê bisilman bî. Taban ev sahbete hemî îslametiyê de taban memnû e niye yanî. Fedê tu berê xwe de yê gelek însan wisa behsê dibêjtin belê îslametî mesela pêxemberî xezewatê tu yî. Xezewatê tu yî taban hedef pê çi bû? Ev xwe xezewatê pêxemberî digel kê bûn? Xezewatê pêxemberî digel Qureyşiya bûn. Digel Qureyşiya bûn û digel ciya bûn û digel Rûmê bûn û dewletil Xesasî ne. Taban piştî wî dewleta Fursî taban piştî pêxemberî xulefayê wî. Eke te berê xwe daba pêxemberî wextê yanî Qureyşiya ka kî kîş wan şîr rîs kir beramberî yê dî. Pêxemberî 13 sala it Mekkehê ehdê Mekkî ev dînê belav dikir û li bin agirê Qureyşiya agir yanî Qureyşiya agir ser piştê wan tel kir. Taban birsî dikirin, nefî dikirin, kuştin, derêxistin, teşwîh dikirin keda. 13 sala qetreka xwînê nehate rêtin teban beynema mezlûm bîn. Eger tu berê xwe bideyê gelek bêjin pêxemberî emir de meselen Benî Qureyze şesedek teban kuştin piştî me'reka Ehzabê. Eger tu berê xwe bideye teban evan ciyê tenê evê te ku meselen Medînê de dê temaşekê Benû Qeynuqa bûn û Benû Nudeyr bûn û Benû Qureyze. Dê tu temaşekê piştî her herbekê xezwekê digel kafira tê bînî berê xwe de yê ewan re'sen yanî heblê muamirê digel dijminê îslamê teban digel Qureyşiya digel kafira. Teban re'sen girê day û dijî bisilman e. Teban Pêxember aleyhî selatû weselam wextê şerê Qureyşiya kirî, şerê Qureyşiya kir ne mena da Qureyşiya bînî diketet îslametê de. Şerê Qureyşiya dikir çikî Qureyşiya rêk nedayê, mecal nedayê, azadî nedayê we nedikir xelk îbadetê teban xwe biket. Belindê şerê wan kir. Ew ta ne, mesela Me'reka Bedrê, ma pêxember çûbî tirê, pêxember çûbî herbeka îqtîsadî digel biket, çinkî wan malê bisilmanê hemiya musadere kirbî. Qafîle wan hat çû de teban te'wîda xwe lê wergirît, bes piştî qafîle çû jî teban wan musir bin îlla şerê bikin, şerê Bedrê. Me'reka Uhudê, pêxemberî musir bî, pêxember mat Medîne de jî, gote min naderkevîn, ew hatin teban, yanî hurûbê pêxemberî hemî hurûbê dîfaî bîn, hemî. Eger tu bêjî baş e pa Rûmê Tebûkê meselen bû çî? Dewletil Xesasîne, dewleteke erebî bî tabi'ê Rûmê bî tebî îtiyadî ew jî. Pêxemberî rîsalek bû firê kir mucerred tebî'ê bû got e yanî ke ew rîsale pê hatî re'sen qasidê pêxemberî girt û kuşt. Pêxemberî teban ceyşek firê kir bû te'dîba wî bû heta dîma yekê. Piştî hingî Rûmê jî eyn nefsa tiştî biryar da ku bihêt ser pêxemberî de ser bisilmana Pêxember çû ber sîngê wî. Muhîm lêre meqsedan pê vê muqedîmê, dînê Îslamê ne dînê îcbarî ye, leste aleyhim bimusaytir, înnema aleykel belax. Wextê dînê îcbarê û dînê yanî sayterê niye, dînê yanî beyîneyî hey, birhanî hey, delaîlî teyn. Xwedê Teala dibêjit behsê pêxember e, Weleqed erselna rusulena bilbeyinat, negotke bilqazîfat, negotke bilracimat, bilbeyinat. Enbiyayê Xwedê Teala sîlehê wan hemî berahîn e û hemî teb'en tiştê mantiqî ye û tiştê eqlî ye. Ew mihtacî kutekiyê nîn e, ew mihtacî îcbarê nîn e, ew mihtacî zoriyê nîye heta êkê meselen daxilî dînê îslamê biket. Fe li ber vê çendê dê tu berê xwe de yê hiqûqê yanî bisilman e û xeyrî bisilman e yê parastî ne. Zor. Mesûn e yanî. Bi nava îslamê de. Baş e mamosta, li vêrî pisyar gele cara birader û em bijîn bîtin gele cara li cenabê te jî hat bîte kirin. Pisyar jî ew e dihête gotin, boçî di nava welatên ku ev rû ke dibêjin em îslam în, em bisurman în, em wî diyanetê bi rê ve dibeyîn ew ê ku Xwedê bû pêxemberî silavê di Xwedê ser hûn Muhammed pêxember firê kirî. Dibêjin di nava vê welata de ev ên ku îslamê îbadet dikin, Ew hemî ew in ku xedre li xelkî bête kirin, mafê xelkî binpê bît, kuştin hebît, te'dayî hebît, tiştê te vêt xedre di nava va welata de hebît. Boçî ev welatên dî yên xerbî û heta dawiyê edalet heye? Xelk bi dilê xwe dijît. Çi bêjî dê bêjî, ferqa yê reş û yê spî nîne. Ferqa min nîne bi çime wêrê û êkê dî nîne, hemî gelê ki dijîn û heta dawiyê. Boçî? Em lazim ferqekê bêxîne nabeyna Neqla dijî me îşaret kir nabeyna terîxa Îslamê û terîxa Bisirmana. Gelek însanî heyî hewiya Îslamê heyî teb'an xwe cinsiya wî Bisirman e, coxrafiya wî Bisirman e, însanekê Bisirman e. Bes roja ew li Îslamê diqetît û lê dipirçît tebî te dê bîte neheng, dê bîte însanekê mufteris, dê bîte teb'an ji heywanê dewarî dê lêhêt. Wextê em behsê Îslamê dikin ke Îslama yanî eva heq û mafê însan diparêzî ne ku bes ya taban min gote tê hemî heta heq û mafê heywana yanî heta heqê însanê muammer meselen yê musinîn taban Îslama dikê de bêjt eger însanek berî ka mirovekê biçît şevekê li te mestir bît dê tawanbar bît Îslama dikê de. Yanî heta êkî ji ulema dît hindek cihêl berî însanekê muammer Teban çû. Heta kîtab hatîne çêkirin meselen yanî ser muammerîn meselen ser însan ka çend rêz û teqdîr in. Eger însanek berî însanekê meselen yê yanî bi umr yanî bikevît cihêl berî kande însanê me bir ev e elamatê bêrêziyê yanî ke heqê wî teban nedaye di wî wextî de teban ew alimê dînî bêjin salekê digel neaxift digel wî wan cihêle bû çimkî berî ka însanî hindek însanê muammer berî ka wan çû keda heta dîmayîkê. Îslametî ke dîn ke menhec î hatke tehwîl kirin teban nemaye mebadi tenê. Çimkî daîmen mebadi eger nebine emel û nebine exlaq û nebine kar û nebine tişt wî wextî çi qîmeta xwe teban nabît nîhaîyen. Boçî îslametiyê teban wextî de wextê çar 13 qern û nîva yanî hukum dikir li dinyayê. Boçî kesê tezellum nedikir. Boçî teban di wî muddeyê hemiya kesê nedigot meselen mafê min an heqê min an keza yê hatike xwarin, bil'ekis îslam dike teban dînekê wisa bî wextê hatî xelkî xwe havêtê. Meselen dê tu temaşekê yê berî îslam dike te hem bî împaratoriya Rûmê, împaratorê teban Fursê te hebû yanî du dewlet û te ereb jî hebûn. Dê tu berê xwe de yê yanî tu împaratoriya meselen yanî Roma Rom teban dewleteke bi quwet bî împaratoriyeke mezin bî. Dê tu berê xwe de yê nîzama tebeqî nav wan de teban ya berbelav bî kar pê tate kirin. Hebî digot nê tebeqetül eşraf ew bîn qadêt eskerî, ew bîn tucarêt gewre gewre, ew bûn însanêt hukam, ew bûn teban muntic yanî meamil û mesani'et întacê hemî lapêtan de bî. Te hebî tebeqeke dî digotê tebeqel amme. Tebeqel amme tebîî însanê ketî bî û însanê tebanî rezîlkirî bî, însanê bêmaf bî, însanê bêheq bî. Heta dibêjit eger êkiş wê tebeqa yanî ya mezin yanî ya eşrafa dev re çûba û êk maba şipiya yanî rîniştî nerabba be resen da pêt wî şikênît. Eger wî jin îna ba bê ku ruxseta xwe teban ji wê tebeqa eşrafa bixwazît Taban re'sen wî wextî taban evî însan de tişî uqûbeka mezin bît an kiça xû de başî taban neşiya. Muhîm nîzama tebeqî ne nîzama îslametî. Îslametî wextê hatî ev nîzama tebeqî taban re'sen îlga kir temamen nîzama tebeqî taban nehêle ebeden. Xelkî alem taban heta di nav mujtemeyê cahîlî jê wî hinde pîver hebîn alem pê dikêşe û dipîva. Zengînî. Zengînî, neseb û tab'an heseb û heta gelek tiştê dî. Îslametî hat ew tişt hemî îlga kirin. Naçêbî tab'an tu emelî vê yanî bikey karî bi vê bikey. Îslametî gotî kullukum min Adem û Ademu min turab. Îslam wextê tata tatbîq kirin, wextê tata tab'an peyrew kirin, wextê tata tebîî qanûn, mînhacê bisilmana, Wî wextî kesê gazinde li bisilmana nedikirin, kesê teban eziyeta xwe li bisilmana nedikir, bisilmana maf û heqe gelek yanî alemê hemiya dida. Yanî heta mîthal mesela meyteyn terîxê de wextê Rom teban yanî li Dîmeşqê de behs keyn bêjit wextê cizyet da wan cizyet da teban Rom da ser daye te xwar îna wan parê wan bo zivran de be gotê em neşên dîfaê li we bikeyn eve quweteka mezin dihêt. Îne ew teban rabîn û kirine hewar êk neqil, gotê me dînê hingû divêt, welew yê dî teban em ser dînê wan e jî bes îslametî me divêt me bû, çimkî îslametkê wê tewfî kirî hemû tiştek, hemû heqek bo her însanekê, bo her kaînekê. Îden eke tu vêge vê berê xwe bide yê, meselen dê berê xwe bide yîne gelek ca me sohbet dikê thewra Ferensî. Thewra Ferensî wextê rabûyî Çunkî maf û hiqûqê yanî mujtemeyî hemû ît pêşil kiribîn û ît musadere kiribîn. 20 û teban 25 milyon meselen şe'bê Fransî bibîne yanî xilmetçî û xuda xulam bû kê bû teban 40 hezar însana. Lewîs Melikê teban yê Fransa. Thewra Fransî wextê rabî thewra Fransî yanî rabî bi ziddê teban Lewîsî û bi ziddê wê nîzama tebeqî û bi ziddê keda Tebîî xelkî wê rê kir yanî thewre kir bi ziddê wan. Boçî thewre bi ziddê wan kir? Esbabê thewrê çi bûn? Çimkî esbabê sewrê ew thewrê û şoreşê ew bûn, 25 milyon însanê di birsî bîn kebîne di xizmeta 40 hezar însanê tenê de. Ser kêşa wê heta thewre teban kirîn. Û heta sicûnê di Fransa di wî wextî de, sicûnê teban merûf bîn, sicin Pasteur ya merûf bî keda îlaxirî. Fedê tu temaşe kê thewrê dest pê kir. Wextê thewrê dest pê kirî teban re'sen dest avête hiqûqil însan e. Wan lijnek dana de behsa hiqûqil însan bikin. Reîsê lijnê bi xwe gelek ca me îşaretî dayê. Wextê berê xwe daye îslamê, berê xwe daye vî dînê he. Îne gotê Es-selatu wes-selamu aleyke ya Resûlel Îslam. Gotê te çi nehêlaye, dînê te çi tişt nehêlaye, çi maf nehêlayne ku em teban îdafe bikin bo bo vê wesîqeyê em çêdikin. Bes gel wê çendê Fransa wextê ew wesîqe, wesîqet hiqûqul însan jî dirust kirî, bes îstîfade lê kir kîrê mujtemeyê Fransa bi tenê. Feqet yanî hudûdê Fransa 550 hezar kîlometre feqet Fransa îstîfade lê kir. Ema dewletê dî evê wekû Fransa îstîmar yanî bin îstîmara wan ve bû, ewan îstîfade lê nekir. Ewan teamul digel wan dikir şibe teamula heywane de. 21 dewletê Efrîqî Fransa tebîî mustemaratê wan bî. Ewan ew hiqûqul însan, ew wesîqe ser wan tetbîq nedikir temamen yanî. Eger tu berê xwe bidêye metel Emrîka te dike behs kir te got wêrê hiqûqul însan. Belê hiqûqul însan bes hudûdê erdê wan ê heye. Eger tu berê xwe bidêye meselen hiqûqul însan meselen Emrîka dê berê xwe bidê tîmsalul hurriye fî New York. Tîmsaleke ecêb e, ezîm e li Emrîka. Emrîka dewleteke mezin e. Teban nêzîkî 9 milyon kîlometre yanî erdê bes ewan ew hiqûq û ew bes bi wî xelkê daxilê wî erdî. Heke te berê xwe bê Fransa meselen çi li Vêtnam kir meselen çi bi serê Vêtnam îne di wextî de an çi bi serê meselen de îden de ev evê wekû behsê hiqûq însan jî dikin ewan feqet hudûdê yanî xwe ya cografî Emma digel alemeka dî ewan ne. Û vê gavê tu dibêjî behsê îslam e, min neqla dî jî gote te. Çi nîzamêk îslamî me nîn in, çi qewanînên îslamî me nîn in, çi hukamêk îslamî me nîn in. Hemî ev însanê ew in yê wekû dijî îslamê, hemî ew in yê îslamê sicin dikin, hemî ew in yê wekû îslamê teb'an yanî nizanim herbe ser îslamê. Tu evî însanê he reîsê dewletekê ev li van dewletê îslamî evê 50 û tiştek Tu ne ebe ne îslam in van çi eleqet îslama Zor car. Mamosta dê vekir nefe ba biraderek ji mêj e ser hêlê da wergirîn. Kak Barzan êvar baş. Bibûre tu gîr û bûy. Kerem ke kak Barzan. Ba min yekser biçime nav tewereka min rêz û hurmetim bo mamosta bilam êra Elmanya û Brêtanya û nazanî şwênêka nê êra Kurdistana تو ئەگە بمان بمان ئەوێ نەمان ئەوێ لە سەتان نەوەتی بسڵمانە لەم کوردستان 95ی بۆ سەرەوە بەڵام زۆر بەداخەوە مامۆستای ئەوە ئاینیمانش لە ناو کوردستانە هەیە و کە حکم وتمان لە سەتان 95ی بۆ سەرەوەش تقریبا بسڵمانە بەڵام زۆر بەداخەوە ئێستا ئەگەر کەسێکی بیانی غەیری کوردە لە وڵاتێک ترە ئەم قسەی مامۆستا ببیستێ ئەڵێ چۆن ئازادیەکە لەم کوردستانە هەیە چۆن دیندارێکی بسڵمانەتیە لەم کوردستانە هەیە بەڵام زۆر بەداخەوە من ڕێز و حورمەتم بۆ جەنابی مامۆستا ئەمە بەس تەنانەت قسەیە بۆچی بە فعل ئەم کردەوەیە و ئەم ڕەوشتی بسڵمانە بۆ لە ناو کوردستانی ئێمەیە لە سەتان یەکی بۆ جێ بەجێ ناکرێت باشە گەر چوار مامۆستایەکی تر ئەوە ئاینیم هەبێت خەڵک تۆماتیکیان لە پشتیاتی ون وتم سەتان نەوەتی بۆ سەرەوە بسڵمانە من ببورە با قسەکەم لەگەریا تەواو بکەم بەلێ. یەعنی هەر مامۆستایەکی ئاینی دەبینین بەناو ئیسلامەوە خۆیان پێ نیشان دەن لە تەلەفزیۆنەکان یان لە پێناوی ڕاتبێکان لە پێناوی موچەکان لە پێناوی دەسەڵاتێکان لە پێناوی هەر شتێکە بەڵام زۆر بەداخەوە بڕوە ناخی دڵیانە ئەم قسانە لە ناخی دڵیان نییە تەنانەت سەردەویە ئەگەر ئەو قسەکەی مامۆستای لێکا بە گشتی مامۆستایەکانی ئاینی نە بە جەنابی ئەوم بەتەینایە ئەگەر لە ناخی دڵیان هەبێت ئەمڕۆکە کوردستان ئەمڕۆکە من لە وڵاتێکا ئەژیم پێ ئەڵێن کوردستان لە شوێنێکا پێ لە شوێنێکا ئەژیم پێ ئەڵێن کوردستان لە بادینانا ئەژیم ئەوش وەکو من لە بادینانا ئەژیم ئەبینم نە ئازادی هەیە نە مسلمانەتی هەیە نە حەقم مافم تێتە خواردن یانی بە هەموو جۆرێکە بۆچی نەمبینیوە مام ئەم مامۆستای ئاینیە و بەدەها وەکو مامۆستای ئاینی تر ڕۆژێک نەمبینیوە پشتگیری پشتگیری ئەم خەڵکە بکەن ئەی پشتگیری لە خەڵک کردن ئایا مافی ئینسان نیە لەناو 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 نەفسی ئایەتی قورئانە لەناو جودی ئیسلامەوە بەڵام زۆر بەداخەوە من دەمئەوێ نەچێت بۆ بەرێتانیا و ئەڵمانیا و بۆ شوێنەکانە من دەمئەوێت باسی کوردستانی خۆما بکا کە ئەمڕۆکە من تەعدام لێ دەکرێ بە ناوی ئیسلامە چونکە من وتم سەتان نەوەتە مسلمانە بۆیە تەعدامش لێ دەکرێت بە بۆنەی مسلمانەتیەوە ئەگەر چوار مامۆستای ئەوها ئاینی بێتە سەر شاشەی تەلەفزیۆن خۆ بەس خۆی نیشان نەدا. زۆر باشە زۆر زۆر سوپاس بو جەنابتە کاک بارزان بو چوناتە گەشت مامۆستا کاک بارزان بیشتن بوچی چار مامۆستایên دین وەکی جەنابتە بەحست کەتن ناهێنە سەر شاشتên تیڤیا ناهێنە سەر مینبەرên ئەم بێژین yên مزگەفتا بێژنە خەلکی فلان تەعدایە وە تێتەکرن نمونە هەرێما کوردستانێ تینیتن ئەوت بینیت کو تەعدای ئەڤروکە خەلکی هەرێما کوردستانێ تێتەکرن بیشتن خەلک مامۆستایên ئاینی ژی ئەم بژین واجبێ خو بدرستاهی ئەدا ناکەن بۆ یەکی کو خەلکە گوداریێ لێ بکەت کو خەلکەک دی بچیت ئیسلامی هوسا بۆ بۆ خەلکی ڕوون ناکەن هەما هەر ئێکێ بووە جهێ هەندێک و بەریکا خو تژی کەت و موچێ خو سەرێ هەیڤێ وەربگریت بیت مە گەلەک جارە حەقەت بەحسێ مامۆستایên ئاینی کر بیت ژی لێ بوچوونا کاک بارزانیە بەحست کەتن. بەلێ خو مامۆستای ئاینی تەبیعی ئەو ژی واجبی لەسەر ملێ وی هەیە پێغەمبەرێت خودێ تەعالی. واجبە کو حەتا سەر هەیڤێ پارێ خو وەرگریت مامۆستا یان ئەم بژین تشتەکێ خودایی ئەڤە بێتن ئەنجام. نە مەفروضە وە بگە بێ ناچێ بی تەبیعی وەزاراتێت ئەوقافێ گەڵەک جە مە ئیشارەتی دایێ ڕوژا وەزاراتێت ئەوقافێ تەبیعی هاتینە گرێدان ب سوڵتێ ڤە و تەبعەن وەزیر وەختێ تێتە تەعین کردن ب ڕەخێ وێ سوڵتا سیاسی ڤە. Wî wextî teban ew dê seyterê ket ser mizgefta temamen. Ewan mizgefta ew dê bi kar înî, dê îstixdam ket bo mesleheta xwe. Tebîî vê gavê li mînberê weke xetîbek an meselen daîyek eger rîsala xwe eda ket temamen, tebîî ew xutbê naxînî di wêrê. Hetmen dê hêriş hête kirin ser. Yanî me bi çavê xwe teban me meselen Camia Salaheddîn meselen me me çi dikir yanî me we'z dikir, me îrşada alemê dikir teban me pal palokana kursîka kesê nekiriye û me muzahemet gel kesê nekiriye. Mucerred dîn me digihan, dîn duristayî me digihan. Tebîî wedî çi bi serê meselen mizgeftê îna wetî çawa hêriş îna ser mizgeftê şeş heyva kire teb'en înzar yanî ez tewiq bîm mala xwe di jor ve bi eskerî yene neşiyam derbikevim xîlalê demekê dirêj yanî mucerred min tebîî îmamî jî heta pêxembera wextê dîn digihand rîsale digihand wextê teb'en nama xwedê digihand lazim hindek însan heban piştevanî lê dikir ebe Îsa aleyhîsselam Bêjît men ensarî îlallah, dê kî harî min kete ke ez vî karî rabim. Pêgewê îmam, tebîî wextê rîsala xwe eda diket, ev bisilmanêt evlo, evêt perwerdebîn, perwerdeyeke seqet yê evlo bisilman, bisilman hemî îna hesir kirî di nivêjê de, feqet ne mewqif heye, ne helwîst heye, ne zelamînî heye, ne kelîma heqî heye, ne ev însanî he, nizanim yanî ev perwerde çawa hatî kirin ev însanî he, Tebîî wextê li ser mînberê tête xwar ev însanî ye, wextê hêriş tête ser mînbera wî, hetmen çêbî dinek însan, bes bara pitirê dibêje, ma tu jî neşiyayî hema nanê xwe bixwî û destê xwe bi serê xwe benî û heta dîmayî kê. Eve karîteka mezin e, ne bes ustadê çi dibêjinê îmamê di mizgefta menabir, pêxember îşaretê dê dide dibêjî, Innel Qur'ane wes-sultane seyefteriqan. Wextek dihêt Quran û sultan, hukum, desthilat, teban dê lêk cida bin teban. Fekûnû me'el Quran, hûn gel Quranê bin. Bes wextê însan gel Quranê jî lazim te piştevaneke bît. Pêxember wextê tatin û tişetilîn, neşya alemê hişyar ket, neşya vê xelkî dirust ket, neşya vê alemê. Aha vê gavê meselen ew behs ket, bêjit meselen vê gavê hewas alemê wisa, alema bêmûçe ye, alema birsî ye, alema deyndar e, meşarî hemî rastandin, pare nema. Kar nema teban roj bi rojê wez'ê xirab bît roj bi rojê keda îlaxirî. Aha sibehî jî bîte întîxabat saet eke mew'id saet heşt bît ev xelke saet heft diçît. Ew bi jin û eyal ve diçît û dê dengê xwe de te wî ew ve bi serî înan. Ê dê tu çi lê key vî miletê heye vî şe'bê heye yanî. Zor be. Şe'b eger teban tête hingaftin gelek zehmet e tu yanî gelek musîbeteke mezin e. Weyla vê gavê gazinde li ser ulemayê dînî hey gelek Ulemayê dîn tebea warisê pêxemberan e. Ulemayê dîn qadêt heqîqî ne. Ulemayê dîn binatul însan in. Ulemayê dîn ew in serkêşiya alemê dikin. Bes min gote te teben ev muamira hatike kir ser ulemayê dîn jî vegeve alema îslamî hemî wezaratêt ewqafê durist bîn. Wezaratêt ewqafê êkî ji wezaratêt hikûmî ye. Min gote te dê danin hemû mizgeft tabiî wê wezaretê ye, wan wezaretê de ewqafe ne û ew ê dan ne taban wezaretê de re'sen muhîmma wî ew e rêkê lê bigirît ne muhîmma wî ew e xizmeta mizgeftê biket heta dî mayî kê. Vêca ew însan lazim gazindên xwe bikin, cemahîrê xwe bikin, xelkê xwe bikin yanî ew yanî pişta melayî nagirin, pişta meselen wî însanî nagirin keda yanî sehbet hemî li wê rê ye. Zor baş. Mamosta em dê vê peywendiyê wergirîn. Babetê me yê dirêj e û demê min ê çît. Kak Sabah êvar baş. Êvara hewa baş bîtan. Serçavên min. Fermo bira. Babetekî giring e helbet. Babetekî cihê xwe de ye. Zor spas. Fermo bira. Helbet yanî mafê mirovî ji qonaxekî bo qonaxeke dîke hindek gorankarî ser de tên. Ew qonaxê beriya niha de mirovî hindek maf heyîn. Dibît vê qonaxê de Ew mafan gorîn gorankarî ser de hatin. Lê li ew mafê di bo îslamê hatiye danan yanî çi gorankarî ser de nehatine û her yanî ew qonaxê dîger re her ev mafê li gel vê qonaxa pêşkeftinê ji de tetbîq bin. Çunkî em hemî zanîn îslam yanî ya ji qonaxa yanî çarçovekê berfeng de dizivirîtin û hindek bîr û bawer in yanî nayêne gorîn. Zor çi? Ya dîgî jî yanî ya dî ez ji min tiştekê vê amaçê bêdem ji lanê axiretê ve em hemî zanin Quranê de yê gotî zelamî mafê hey yanî jina gel ser jina xwe bîte ve yê ku mafê biryardanê hebîtin û yanî neşêtin paxêtin û yanî eger paxêtin jî ew dijî îslamê ew yanî mafê wê yanî an xwe berxwe kirî ji lanekî dî ve ji lanê dabûnerî de ve. Bînîn. Bibûne di me de rêz afirandine girte ya de qutan zûriya lê kirî mafê xwendinê nebû. Îslamê zorî li jinê kiriye. Zor zor spas bi te kak Sabah. Em dê bersiva te deyn dê piştî kak Ebdulayê bergirin bila bîte dîmayek pêwendî hevalan. Kak Ebdula êvar baş. Êvar baş te çawanî? Zor zor spas memnûnê te me kerem ke bira. Xêr te me mêvanê te kîmê zûrê berêz. Zor zor spas fermo bira. Belê helbet mafê mirovî di Îslamê de. Belê. Min dêreyek pirsiyar te heye. Kerem ke. Helbet em bînin li Kurdistanê hîç mafek niye bes ez dê pirsyarekî bikim. Pirsiyar ew e erê eger welatek li cîhanê mafê mirova hemiyê dabîn bike di Xwedê Teala çi nîmet diyar wî welatî diyar çi nîmet diyar wî hikûmetê wê desthilata rast bibe. Belê ez memnûnê te me zor zor spas. Mamosta kak Sabah behsê hindî dike dibîjtin texîrat ser mafê mirovî de di îslamê de hatine kirine li wextekê bo wextekê dî nimûne li wextê pêxemberî tiştek bî çinku pêxember hebû lê vê gavê pêxember nema dê texîrateka dî hebît sehabî neman dê tiştekê dî hebît heman dem de behsê hindî diketin bîjtin îslamê çi maf nedaye jinê yanî nimûne hindê tinîtin bila xelk du jina bînîtin û bila xelk sê jina bînîtin yan gelek jî dê bêjin Manê Îslamê gotiyê bo zalamî em bêjîn ev wereqe hemî bo jinê nîva vê wereqê el wîrsê babê. Yanî gelek nimûnên hosa têne em bêjîn ber çav û xelk Îslamê va vê çendê tometbar diketin. Tebîî ew jî li gelek car ev tê şair dibêjî qet yunkiru l-eynu ew tunkiru l-eynu daw eş-şemsi min remedin we yunkiru l-femu ta'm el-ma'i min seqemin. Eger tu berê Îslam negehî bi te xelkiyê tê lewa xelk. Ew berê xwe bide te Îslametkê, ew berê xwe bide te jinê berî Îslametkê. Teaddud zewcat wêrê Îslametkê ya berî Îslametkê ya bê sinûr bî. Sad, dusad, sêsad. Hindî bişê. Hindî bişê. Ne ne neşê ciye muşet kerê pazik e. Îslametî hat Îslametkê ne îxtîra kiye teaddud zewcat Ferejinî, Îslametkê nîzamî bû danay, nîzamî, tenzîm kirî teban û digel wê tenzîmê şurûtî dannayne. Naçê bît fewda tu neşê jinkê xwe dankey yan tu neşê edaletê bikey yan tu neşê Hema tu çara hema tu bînî û bêlbirsî ne. Îslam ew gelek alem tê digihê ke îslametî hatiye ev teeddud e. Îslametkeyê tenzîm kirîn fî hudûdîhel edna. Behsê yanî îrthê diket, îrth. Eke ew berê xwe bide tê tê bigihît. Gelek erda, gelek halatê te îrthê jinik du car hingî zelamê werdigirît. Gelek haletê meselen heyî. Gelek cara jî nimûne. Mesela êk mir kiçek hêla, kiçek teban hêla dîvxora û babek hêla. Yanî bab meselen hêla. Berê xwe bidê bo kiçê meselen lêre bo kiçê heye teban nisf, nisfa îrthî teban. Nisfa dî meselen dê yanî bo yanî bo babê çît yanî. Dê an sudus dê bû çî teban. Berê xwe bidê hisa jinkê vêre gelek pitir lê hat. Eger hebin meselen ixwe lî um ew lî eb meselen fehum şurekau fi thuluth. Êkî heyî xîşk û birayê meselen dayî de wextê teqsîm dikin teban wekî yek teqsîm dikin ferqe niye yanî. Gelek halatê dî jinik teban pitirê wergirît. Ew halatê feqet lî zekerî mislu hazî unseyîne însanek bi teban wextê dimirît kurek yanî kurî bihêlît û kuçê. Kiçê çi mesûliyat ser nînin. Keç wî porê demê jî dê mînît xalî ya nizanî dê çi lê ket. Dê betet mala kurekî dî ve yanî ew. Ne ne bete çi hed e. Eger mala babê bî an mala meselen ka kî ye ew dê xudan ket mala bab dê xudan ket meselen bira dê xudan ket. Ew pareyî zêde ye. Wextê du hisê dene meselen zelamî Taban zelamî mesûliyatî dîv be, dê eyalî xwe dan ket, dê wê xwe dan ket, dê vê çike. Îden eke tu bînî edalet xwe di vê re de jî niye. Lazim sê pişk dabane kurî êk daba yanî çikî ew porê bo kiçê taban dî haletî de lî dekerî min çi mesûliyat ser nîne. Meselen dê çî şîp êkê kirî. Zelamê mukellife xwe dan ket. Ew pore mo dê mîn te wê. Bes zelam mukellefe, mukellefe şer'an we qanûnen taban ew eyalê xwe bi rê ve bibete ew yanî heta dîma êkê. Ya dî çi be behs ke? Belê. Behsê se ku hiqûq neday yê keve. Bila ew berê xwe bide te îslametkê, berî îslametkê şerîet hemû rabû. Şerîet hemû rabî, bêşt eke zelam hat ba mal, hat ba malê, berê xwe da ba jinka wî zadeyî bû temam nekiriye, dirust nekiriye, şûleyî bû nekiriye. Bêjî bû heye serê wê bikete di avê de û newîn te de heta dixendiqît. Bes şîv bû çênekiriye. Û tu wê dewre kenîse Ewropî yanî heta di qurûnê vê dîmayîkê jî heta mu'temerek Ferensa hate girêdan got jinek çêdbît mexlûqe bes ruh niye. Hîç şexsiyeteka ne ya malî ne ya siyasî ne ya hed nebû sehbetke de. Eke te berê xwe diba îslame berî îslametiyê jî. Teban adetê hemiya eşkeretir kiç wextê dibî de veşêrin teban du mirov Bin ax ket saxî. Bin ax belê ve îza buşşira eheduhum bil unsa zalla wechuhu musvedden fehuve kezîm yetewara minel qewmi min sû'i ma buşşira bih eyumsikuhu ala hunin em yedussuhu fi't-turab Bêj dizan bihêlin bes şibetî heywanekê yan jî hema bi axê ve yanî bi kemet axê ve hişta ya sax eve bê halê teb'an yê yê kiçê yê jinê li berî. Îslam ev kê şe'nê jinê yê bilind kiriye li ber esmana yê kiriye melîke bes tac nedanaye serî. Bes ew însanê tenê hûsa hiqûqê jinê fehm ket jinê berde çimkî jin mîhwer e. Dijmina terkîzî kiriye ser jinê, jinê teseyûb bike, jinê welê biket ku pavê te Îslamê bi dijî Îslamê biaxivî, çimkî jinê împeratoriya Exriqî herifandî. Jin eger derkeft rêkê, teban xetereka geleka mezin e. Îden ev qewanê tenê di meşrûx me gelekî gulê dibîn sehbet heq nedaye jinê, heq nedaye jinê. Ev xwe yanî Îslam e. Ne jinê hema hiqûqê hem însanê te teban îdare Zor baş. Mamosta kak Ebdullah dibêjtin heger welatek em bêjîn edaletê peyrew ket, edaleta îslamê peyrew ket ewa ku heqê hemiya wekî êk bît dê çi bi wana çêbît. Ez dibêjime cenabê te ev ew êk. Layê dî da heger welatek îslamê peyrew neket yan em bêjîn her edaletê pêna rabît, heqê dixwarî bin û xelk jî bêdeng bît kî tawanbar e? Dê çi hête serî wî qewmî û çi lê tête çaverêkirin? Belê. Nexledî me îşaret da me got, Hewar sed hewar bi wî miletî ew miletê wekû desthilata xwe tirsît. Her rojeka te dît welat ew muwatin şe'b il desthelatê tirsiya, wî wegirtî bizane maf û hiqûq û dinya û heyat û jîn û hemî teban dê seqet bît, hemî dê kevît. Hemî tişt teban dê çirçî namênît. Roja kengî? Roja tebîî lê tirsiya. Kî lê tirsiya? Şe'b sultê tirsiya. Nexle dijî meysan. Bes roja yanî sulte şe'bê tirsî dizanî dê muhakemeke zanî sibey întixabat e teban dê derêxî daîre eku dibêjin derveyî daîre ew ê wî wextî wextê wan ew kir re'sen teban dê çi lê hemî tişt dê birêve çin umûr dê tebîî bît kede. Sukûta xelkî, xwebêdengkirina xelkî, neaxiftina xelkî ew tewan kêmtir niye ya kiryarê, ya kiryarê. Gelek car me îşaretî dayî wextê Xwedê Teala gotiye yekî ji pêxembera gotiye ez dê qewmê te teb'en dê îbade kem, şêsta dê îbade kem ber kiryara xirab û çila jî her nefsê mesîrî nefsê uqûbê dê demê li ber sukûtê. Gotê ya Rebbî evan kiryarî kirî, boçî eve? Gotê evan jî sukûtî kirî, Wessukûtu uxtul cerîme. Însan gel ku sukût kir ser însanî an textîye kir, yanî perde kir, nefsa haletî ye, nefsa tewanê ye, nefsa yanî cezayê ye. Milet, şiûb lazim evê teb'an têbigehin. Hiqûq me yî teyn, me behsê hiqûqa dikir. Hingî ke sultan ew desthilat in, ewan hinde hiqûqî teyn ser miletî, ser şe'bê. Û vî şe'bê jî her dîsa hiqûq Xwedê tebanî tethbît kirîn. Heq, yanî ev mafê tenê Rebbil Alemîn tebanî diyar dikirîn. Mefrûd e ev însanê he telebê lê bike, teleba heqê xwe bike ev însanê he. Çimkî ev însanê wekû min gelek cayî şahid e, Înnellahe yezhebu bil-mezlûmî ilen-nar kema yezhebu bil-zalim, Gotî ya Resûlullah ev zalim e bila. Pa boçî mezlûm? Gotê li'ennehu xeda'a liz-zulm. Boçî bisirman wê qebûl nakin ellezîne îzâ asabehumul bexyu hum yentasirûn. Bisirmana gel ku bexî û te'dayî û zulm û neheqî ser hate kirin ew qebûl nakin. Dê rabine be û re'sen dê ber sîngê wî xirabî girin, wî zalimî girin heta dîmayekê. Mafê yanî yê hukama ew yê desthelata li ser xelkî çi ye? Ser alemê çi ye? Zor çend. Ewwel tiştê zorê muhîm muhîm ew e teqdîmu nushe. Lazim nasîheta lê biket. Yanî bo van hukame heye ke roja qiyametê eve bi şetilên hîsabê de roja qiyametê Xwedê Teala muhasebe wan biket. Bo wan heye ew şikatê li mileta bikin, şiûba bikin. Bêjnê bo? Bêjnê çimkî şiûbayî xwe bêdeng kirî. Êkiş mafê sultê yê hukama yê bi yanî desthelatê li ser miletî li ser şiûbê yanî he ew e nesîhetê lê diket. Nesîhet. Îmam li ser mînberê dê kete hewar. Û xetaa wî û xeletiya wî û teb'an serdaçûna wî dê diyar ket bo alemê. Ev ê wekû nivîsînê diket û mîdya, ev qenewatê tenê, ev însanê wekû teb'an vî karî radibît, re'sen pêwîst e ew jî diyar ket bo wî mirovî, wî desthilatê, ew xelta wî, ew zilma wî, ew neheqiya wî, ew serdaçûna wî, ew bêminetiya wî teb'an lazim teb'an ew ket. Wextê te dît meselen sultê, reîs dewle an mesela ew, te dît muessesatê dewletê, te dît qewanînê dewletê, te dît mafê alemê, te dît teban her tiştekî teban hey wisa pêça û dane bin pêpkê kursîka xwe rîn ji te xwarê ser. Xelkek lazim bê ji tê ne çinkî di mesleheta wî bi xwe de ye, mesleheta wî bi xwe de ye bêjinê ne. Çinkî eger evî xelkê alem xwe bêdeng ket, Taban ew ew vêk ra dê gihine nefsa mesîrê. Îden ewil tiştê pêwîst îslame dikê wacib kirî ser mileta şuûba ew nesîhetê il desthelatê biken eke edaletê neket, eger ew îxlasê neket, eke ew êksaniyê neket, eke ew xemxûriyê li miletê ra nebet, eger ew malê alemê meselen bibet, eger kiryarekê diket neya durist, Bêjît wacib e li ser miletî wacibê şer'î teklîfa îlahî, milet, şuûb, teb'an vêca bi her yek bi rêka xwe nesîhetê lê bikin. Mesela me nexwe di îşaret de nesîhet têt bi zahirê, nesîhet têt îdrabê, nesîhet têt bêjinê isyan medenî, însan neştekarî meselen ew ket, bi heyf ew mirov pê bihesît ew layan bi ennehu Xeletiya kiriye. Xeletiyê diket. Re'sen dê hişyar bît, re'sen ev însanê hejî dê yanî. Bes tebîî wextê însanî destê xwe teban bo qutan û westê însanî bê. Daîmen mirovê xelat quweta wî li kîrê têt, bêdengiya însana, bêdengiya mirova, xwe kirkirin û lalkirina însana, re'sen quweta wî li wêrê têt, ew dê bê ji we diyar e ev însan ez wî temam û wî dirist im. Ev e bariztirîn heq yanî yê sultê li ser mileta ser Şuûba ew dengê xwe bilind ken û bêjnê eve teban kiryareke xelet e. Teban wekî dî jî teban heqê miletî li ser wan, li ser desthilatê ya me'rûf e û ya eşkera ye. Ewlen çênabît, çênabît şer'en, çênabît lazim xelq qebûl neke, lazim milet qebûl neke, lazim qew yanî ummet qebîl neke. Ewlen lazim şer berê xwe bide şer'î. Lazim ew însan bihête hilbijartin. Bihête îxtiyarkirin, bihête lêgirtin. Alem yanî bi razîbîn ya alemê teban vêga bê meselen gelek tiştî heyî meselen demokratiyet alemê gelek hesasî pê heyî demokratiyetê. Demokratiyet kelîmeka yûnanî ye gelek bi sirman e wisa hesasî pê heye. Bêj bê demokratiyet yanî hurriyet. Hurriyet îslametkê de ya muqeddes e ya pîroz e gelek. Aha li ber vê çendê êk ji hiqûqê di vî miletî li ser desthilatê Ew bi hilbijêrît. Eger hat û çû evî miletê henê, meselen muessesatê dewletê parleman, meselen rîaset, meclis wuzara ka çi ye? Maw bû dana, mudde bû dana. Dê tu me dengê xwe da te, me tu teîn kirî bi vî mewqi'î muddê çar sala. Muddê çar sala. Wextê çar sal xilas bên, lazim ew mirov bêjit xilas. Muntehî bû. Çimkî mirov yanî muessese wextê dimîn te cihê xwe piştî wî mawê hatiye tehdîdkirin şer'en çimkî dirust e şer'en dike bê bête tehdîdkirin. Yanî ew jî aliyat in meselen ev e parleman e bo çar sala ye. Ev e meclis muhafaza ye bo çar sala ye. Ev e rîasa îqlîmî ye bo çar sala ye. Ev e reîs parleman e bo çar sala meselen. Eger hat û çû evan tê peran lazim milet bêjtê ne. Ne xilas were çinkî gel ku însanî tê perad muessese dê çi lê hêt? Şibetî ulba dermanî. Tebel ulba dermanî senivîsî eve ya kê têk bû middê salekê. Eger du sal ser ve çûn tu bixwî dê pê mirî. Îden însan jî wextê mawî ser ve çû biryarê twî, qerarê twî yanî hukmê wî yê şer'î niye cihê xwe de niye keda heta dîma yekê. Eve ê kiş wacîbata ne hiqûqê miletî li ser teben hukama. Ya dî. Lazim xaniyê wî hakimî, wî mesûlî, wî berpirsî yî mutemeyîz nebît xaniyê însanê besît. Lê gelek însanê meyteyn xaniyê avad kirîn 400 defterê dolarî lê dayîn. Ne xaniyek, sê, çar, pênc xaniyê avad kirîn. Yanî her erdekê serê girekê xaniyekî ava kirî. Tebe ve êkiş wan heqane yê wekû milet bêjtê min eyne leke hada. Îtteqîllahe. Bêjtê. Hebe pêwîst e milet pêş tê. Were te ev xaniye bi 400 deftera, 500 deftera te ava kiriye te kiriye ne hesabet. Bêjt êkiş hiqûqek miletî ser desthilatî lazim xaniyê wî wekî yê wî bît. Însanê adî taban. Berhindê Îmam Elî jî carekê Uthman ibn Henîf waliyê wî bî mucerred hazir bît ezîmekê de. Ezîmekê ew ezîme ew ezîme mirovekê zengîn çêkirbî û hindek însanê zengîn re xwe dû re kom bibîn. Wextê Îmam Elî zanî çûy li wê navê cem'a wan mirovê zengîn evê hefik stîr û keda û çûye wê rê ezîmê re'sen emirê fesla wî da. Gotiye ve tewane te kirî. Naçê bî tu digel wan rînê xwarê. Heta îslametî dibêjit Neha Resulullah en yeclise el-insanu hewle el-maideti elletî yeclisu hewlehu el-mureffehune feqet. Ewî re'sen waliyê xwe teb'an ew kir, muhasibe kir û uqûbe dayê bo, çimkî çû wê ezîmê teb'an hazir bî, ew ezîma zengîn ew heta dîmayê kir. Cilkê wî lazim sibetî alemê bît, pêlava wî lazim sibetî alemê bît, dewarê wî, merkebê wî lazim sibetî alemê bît, resîdê wî sibetî alemê bît. Yanî çênabît tîcaretê teb'an ev însanê tenê bikin, çênabin hediye ev însanê tenê wergirin, çênabît ev însan. Nasîhetê meselen newergirin û heta dîmayekê eve pêwîst e, eve heqê vî miletî ye li ser desthilatê nazara Îslamê de re. Mamosta çi çêbû? Îslam her awaya ser wextê Pêxemberî selavet Xwedê ser bin û bo me ya hatiye veguhastin. Û hemî nimûne jî yên heyîn ku filan kesê filan ciha bi rêve birî xwe sayê edalet bû, yê bi edalet nebû ev ev tişteyê îne serî û gelekê teyîn edalet nebûyne tiştên îne serî. Îslam el def me. Me berî vê gavê gotî şikiliyat e. Îslam el def me. Kesê zalim cihê wî gelekî xweş e. Kesê te'dayê diket ezbenî ye. Bîtin heke tu çî dergehê layekî jî bi qotî bijî evî hûl min kire hene şert e. Xêr em bijîn sihbet digel te bête kirin. Baş e kê we kir heta ev mirov ve hebin? Fîrewn, ez bawerê me me careka dijî behs kir. Kê kire Fîrewn? Yanî guneha me mirova bi giştî li her cihekê bît. Mezintir nîne li ya wî berpirsê ku ev rûke pêyê xwe dante ser stayê xelkekê li her cihekê bî. Belê ev xwe lazim erdiye hebît, bi gote te ew însanê wek ku wisa li alemê bê minet bît û miletî bê minet bît û hîsabê bo kesê neket û gaziyet alemê û arezet yanî eziyeta xelkî û birsa xelkî û yanî tengaviyet xelkî xwe tênegehînt û her minet pê niye. Evî însanê henê tebîî hetmen evî teyîdê heye bi rexêndek însana be. Çend kes hebûne ku hukmê îslamê kirî zulm kiriye bi sirmana rakirbîtin û û û bi şêwekî kirêt jî rakiribîtin. Teb'an hetmen mesîrê hemiya dê ew bît eve şik tê de niye bes sohbetekî heye Xwedê Teala re's wî sunenî teyn qewanînî teyn ew bi atîfê şûr naket. Rebbil Alemîn boçî qewanînêt Quranê evro eger însan vexwînît û hedm ket wî wextî dê gelek bêhna wî fire bît û gelek ev însane dê munşerih bît bo çînkî Quran bêjit weleqed caekum minel enbaî ma fîhî muzdecer ê tatîn bo hûn go hindek qewanînêt îlahî eger hîn vexwînne ve dê bêhna we hê dê keyfa we hê dê dilê we vebî dê çavê te vebin bo çînkî qanûnî teyn Xwedê Teala Ewêt mutemathilêt wekî êk, ew xaînêt wekî êk, ew zalimêt wekî êk, ew bêdînêt wekî êk, ew neheqêt wekî êk, ew yanî mirovêt stemkarêt wekî êk, nefsa mesîrî ye, nefsa nîhayetê ye. Bes ne ew bi tenê, cinûdê wan jî, eskerê wan jî, mueyîdêt wan jî, piştevaniyêt wan jî, îlamiyêt wan jî, dam û dezgahêt wan jî. Ma dewlet îslametiyê de çi ye? Dewlet, erkanê dewletêt îslamê çi ye? Reîsun yextaruhu şe'b, meselen, piştîngî cîhazekê îdarî dibêjinê teban hikûmet, piştîngî cîhazekê parlemanî ew muesseseka parlemanî niyabeten anî şe'b muraqeba reîsî û digel cîhazê teban îdarî jî biket û ceyşek û cîhazekê qedaî. Evet îslametiyê de erkanê dewletê ne. Bes ew cîhazê qedaî an ew ceyş wextê çêdibît Lazim ew daîmen teb'an biryara wê ceyşê, ew întimaa wê ceyşê bi rexê miletî ve bît, bi rexê erdî ve bît, bi rexê rexê wetenî ve bît. Naçê bît ceysek an cîhazek bihête çêkirin, îxtîsasê wan an meyla wan bo hêvizkirina meselen hîzbekê bît an layanekê bît an cîhetekê bît keda îslametiyê de ev heram e. Ceyş îslametiyê de wextî çêd bît, ceyş e, teb'an ew ceyş muhîm ma wê diket litekûne kelîmetullahiyel ulya. Yanî. Da tatbîqa edaleta Xwedê bît. Ew ceyşê henê wextê çê bît, mesela ceyşekî hîzbî an ceyşeke xisîsanî hatke tesîskirin bo hîmayeta layekê, ew ceyş îslametî îtîrafî pê naket. Heta îslametî heram kirî însan bîte ferdek ji efradêt wê. Belê xwe bidê ew cîhazê qezaî. Vê gavê kê qanûnê tetbîq dike? Cîhazê qezaî ye. Mehakime. Naçê bît ew hîzbî bin. Naçê bît ew ew întîmaa hîzbî wan hebît. Lazim ev însanê heb bes întîmaa wetanî hebît. Ev însane bes qewanîna tetbîq ket. Îden erkanê dewletê reîs me divêt, me îdare divêt, cîhazekê îdarî, me cîhazekê qezaî divêt, me ceyşek divêt, bes hemî rebta wan miletî vebît, xelkî vebît. Îslametî îtîrafê piyê dîna ke tebîî. Zor baş e. Mamosta demê min berev dîmahîkê ve çû. Min viya piteriya demî digel te min lê demê me hende dixwazît. Heger cenabê te peyveka dîmahîkê hebît kurtî tu şeyk herim kir. Îslametî dînê qenaetê û ezametê ye û ev însanê wek ku nike tavêne Îslamê tu zanî mesele wan çi ye? Bêjî te'wî dhi'abu ala men la kilaba lehu we tetteqî sawletel muste'sidi darî Daîmen gurg çinewî pezî yê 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 şivan nebît an yê yê sal bernebin. Emma ew pezê wek ku sa hebin taban xelk niwabite. Vê gavê hemî musteed in pavêne Îslamê çimkî Îslama bêxwedan e, Îslama taban bi pişt e. Bo te bêjim ezameta Îslamê, berahînêk Îslamê, dînê Îslamê ji heta nezivrî te vê xelkiyê ev aleme peyrew neket, alem tenefusê naket. Ev zulm e û ev Tebeqiyet e û ev bêdînî ye û ev hemî dê hebî. Tu berê xwe bide meselen Hûlako wextê hatî. Hûlako wextê hatî teb'an Sînê dest pê kir heta Helebê hemî îktîsah kir. Bes berê xwe bide qenaet û ezameta Îslamê. Wextê ew zivrî nebe berê xwe bide wan. Qaîdê wan Bereket Xan, qaîdek bî ji qadê ceyşê Mexûlî. Teb'an Mexûl me'rûf bîn. Me'rûf bîn hemî yanî di wehşiyeta xwe de. Wextê ew hatin li Sînê dest pê kir û heta Helebê, heta Şamê îktîsah kir. Wextê zivrî nebe çi ceyş lê dirist bû. Teban ew hat bîn wetanê îslamî hemî vekuşt bû. Ewan du milyon însan Bexda kuşt bûn. Ewan kîtabê evêt bisilmana nivîsîn havêtine Dîcley. Ulemayê xerbî dibêjin eke ew kîtab ne welê kiribane tebî ewan 700 sala alem pêş yanî paş ve bir, paş ve bir. Çimkî ew kîtab hebî madê te ew e. Ceyşê yanî Bereket Xan wextê zivrê vê Muxal Meqûl e. Teb'an herekê şemilka wî çendka wî de bî mesînkê wî digel. Her erdekê wextê bangê hat ba da bang den û qaîdê wan Bereket Xan de bîte îmamê wan û wan ev îslama neqil kir. Beynema hat bîn îslam îktîsah kir bo evan însana xwe havêtê. Çimkî dînê fitretê ye, dînê heqiyê ye, dînê edaletê ye, dînê mafan e, dînê hiqûqê. Vê gavê jî eger alem nezivrî te vî menbe'ê henê, hema alem dê di vê cehenemê de bît, wetan ewtanê bisilmano dê di xetifkirî bin û ewtanê di alemê dê bine sicûn û dê bine dûzex heta qiyametê. Îden îslam ew e hellê wehîd, her wekî însanê musteşriqê munsif jî teban bêjin divê. Belê mamosta zor zor spas bi cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me, rûniştin gel te cihê serferazî ye. Zor zor spas. Belê bînerên hêja û xweştivî vê çendê em gihiştine dîmohêka xeleka Ebrûke ya bername hewa êvara Badînan hîvî dikem em şiya bîn piçek xizmeta hewayên berêz bikeyn. Heta em û hîn û xelekên dihatî ji vî bernameyê jêr çavdêriya Xwedayê mezin de bin. Xatira we.